پشتی چەند مەهان ji gotûbêjkirina hejmarek plan ji bo sekinandina pêlên koçberiyê beriv welatên Ewropa ve Yekîtiya Ewropa welatê got piraniya koçberan jê derbasî parzemîna pîr dibin razî kir got sinûrê xwe asê bike li hember hejmarek ji dest dikeftin. Tirkiye û Yekîtiya Ewropa şeva yekşembiyê lê paytexta Belçîka Bruksel li hevkirin derbarê sekinandina derbasbûna koçberan jê Tirkiyeyê ber bi welatên Ewropa ve. Lê gorî li hevkirina di navbera herdû aliyan de Yekîtiya Ewropa dê $3 milyar bide Enqera ji bo başkirina jiyana 2 milyon penaberê Sûrî golê Tirkiyeyê akincîna û li hember de Tirkiye sinûrê xwe digel Yûnanê de asê bike. Herwiha herdû alî dê danûstandinên tevlîbûna Tirkiyeyê bo Yekîtiya Ewropa zindî bikin. Piştî li hevkirinê Serokwezîrên Tirkiyeyê Davûd Oğlu û Serokê Yekîtiya Ewropa Donald Tusk kongreyeka rojnamevanî saz kirin. Davûd Oğlu di gotina xwe de ragihand. Îro rojeke dîrokiye dê peywendiyên Tirkiyeyê û Yekîtiya Ewropa de. Ji aliyê xwe ve Donald Tusk diyar kir got ew pêşbîniya pêşveçûneke bilez di li hevkirinê de dike. Herwiha anî ziman got sekinandina derbasbûna koçberan bo Ewropa mijareke pir giring e. Her lê gorî li hevkirinê wek got Serokê Komîsyona Ewropî Jean-Claude bas kir. Peywendî di navbera li hevkirinê û sernû wergirtina penaberan heye. Wata li hevkirin lê servegerandina penaberan ji bo welatên wan yan jî ji bo yekem welatê got jê derbasî welatên Yekîtiya Ewropa bûn û ev bend dê di meha Huzeyrana sala 2016 de bi kevêwarê cêbejêkirinê de. Li hevkirinê azara 2016 destnîşan kiriye ji bo got Yekîtiya Ewropa raporekê derbarê rakirina vîzayê ji serwelatiyên Tirkiyeyê dema derbasî welatên gobê rêkeftina şingin kar dikin belav bike û eger hat û xalên derbasbûyî hatin bicihkirin Komîsyona Ewropî dê di werzê payîza 2016 de rakirina vîzayê rabigihîne. Lê gorî amaran ji destpêka îsal ve û heya niha nêzîkî 900,000 koçber derbasî welatên Ewropa bûne. Vê yekê jî êrişa di navbera welatên Yekîtiya Ewropa de çêkir. Giha wî astî got hejmarek welat behsa vekşanê ji rêkeftina şingin bike. İbrahîm Adem, NRT